Di dîroka muzîka cîhanî de yek ji wan amûrên ku cihê xwe baş girtine plak e. Lê wekî ku em dizanin ne tenê amûra plakê, ne tenê amûra muzîkê ya ku em guhdar dikin ya plak, hemû amûrên ku heyî, amûrên muzîkê ku em jê guhlê muzîkê dikin, li seranserê cîhanê rastî paşguhê hatine ji ber ku bi pêşketina dijîtalan behsê bikin, bi pêşketina sosyal medyayê, êdî hemû tişt nav destê me de hazir e, em dikarin guhdar bikin, lê bawer bikin. Bawer bikin tiştek ne ku te wî dengî zindî hes bike, wî dengî zindî guhê xwe bide êdî. Her çi be dema ku kesek layê me ro dirûnê zanî be muzîkê bijêne, ne wekû ku te li ser telîfonê, li ser mobaylê lê guhdar bike. Hevkara me rawîn Stêrk, çûye nava wê festîvala ku li Stenbolê hatiye derxistin, heskiriyên plakê li wê derê civiyan e û ji bo xwe dikerin û guhdar dikin û li wê derê civiyan e. Di salê 2000 de ku ez behsê bikim, gelek kompanyayên cîhanê rabûn bi hilbirîna vê amûrê. Ku dîsa di nava heskiriyê wê de bela bibe. Di nava fîçera me de em ê berê xwe bidin Stenbolê, bi taybetî jî festîvala plak. Ev dengê dêrîn ku îro tu amûrên dijîtal û serdema modern nikarin derbixin, dengê gramofon û plakan e. Ew deng weke dengekî ji serdemên çûyî bi tehmeke ciyawaz, stran û awazên hunermendan digihîne berguhên me. Plak ku cara ewil di salên 1800 de hatiye afirandin, di serdema bîstan da li hemberî ceribandinên nû û dijîtal her kuçûye ketiye binê sindok û tehtên dîrokê. Godarkirina stranan bi deng û qelîteyeke ew qasî zêde dike ku îro jî merakdarên wê her zêde bibin û ew amûr ji nû ve ji bin lêhî û hezekên dîrokê derbikeve û digel amûrên dijîtal ev jî xwe bigihîne serdemên bê. Min de 1981 de plaka xwe ya yekem stand. Plaka James Bond bû. Meraqa min wiha destpêkir û heta salên notî min plak berhev kirin. Di salên notî de ev amûr ji holê rabû û weke bagereke reş dawî lê anî. Lê bi salên 2000 re ji nû ve plak hatin berhemanîn û ez jî berdewam dikim. Li malê jî koleksiyoneke min a baş heye. Dema ez dixwazim kêfa min û aramiya min hebe, li bergê wê dinêrim, lê guhdar dikim û ew aramiyê dide min. Piştî ku ew amûr ji hêla Thomas Alva Edison ve tê afirandin, hem di dîroka muzîka cîhanê da deriyekî nû vedibe, hem jî dengê hunermendan bi qelîteyeke gelekî zêde ji dîrokê re dimîne ku îro tu pêşketinên vê qadê nikarine qelîteya deng bi qasî ya plakan zêde û xweş bikin. Li cîhanê bi hezaran koleksiyoner û hezkiriyên vê amûrê hewl didin ew jê neçe û weke entîkeyekê ji hemû serdemên bê re jî bimîne. Benim bu işe başlamam tamamen Destpêkirina min li vî karî weke hobiyekê bû îro ew bûye 3 sal. Lê vegera plakan li jiyanê ez matmayî kirim û gelek jî kêfa min hat. Ez hem vî karî dikim û debara xwe pê dikim û hem jî hez û meraqeka xwe pê dibînim. Li cîhanê plak ji bo guhdarkirina muzîkê weke amûr ya herî baş tê qebûl kirin. Kiryarên me yên gelek biçûk jî hene ku temenê wan 12-13 ye, ew jî plakan amade dibin. Li cîhanê li gelek welatan hezkiriyên vê amûrê çalakî û festîvalên balkêş li dar dixin. Yek ji wan festîvalan jî li Stenbolê ye û her sal 2 rojan kompanî û hezkiriyên wê li hev kom dibin. Ji ber ku her plak li her deverê nayê dîtin, kirrîn firotina wê bêhtir bi rêya înternetê dibe. Lê bi saya van çalakiyan jî ew amûr bi awayekî fîzîkî tê pêşiya her kesên ku bixwazin.
Küçüklüğümde zaten plakla ilgiliydim ama ondan sonra Destpêkirina min a vî karî weke hobiyekê bû û îro ew bûye 30 sal. Lêvegera plakan li jiyanê ez matmayê kirim û gelekî jî kêfa min hat. Ez him vî karî dikim û debara min pê tê û him jî hez û meraqa xwe dibersivînim. Li cîhanê plak ji bo guhdarkirina muzîkê wek amûra herî baş tê qebûlkirin. Müşteriyên mên gelekî biçûk jî hene ku temenê wan 12-13 ye. Ew jî plakan berhev dikin. çok da öyle mantıkla izah edilemeyecek tarafları var. Di salên 1900 da piştî ku hin amûrên din derdikevin û ebatên wan dikin ku qada plakan teng bibe. Kaset, CD û îro jî helbet di hemû mobaylan da herkes dikare bi rêya dijîtal li her muzîkê guhdar bike. Lê ev dengê ku hîna jî jê bi qelîtetir dengek nehatiye dîtin, dike ku ew amûr jî careke din li jiyanê vegere û xwe bide jiyandin. Ji destpêka salên 2000 pêva jî gelek şerîkeyên muzîkê hin berhem li plakan qeyd kirin û plak ji nû veketin rojevê. Niha jî herçi qasî bihayê wan piçekî zêde be jî bi destxistina plakan li gor 100 sal berê asantir bûye. Berhemanîna wan jî ji hêla kompaniyên mezin ve weke diyariyeke bi qîmet tê dîtin û hejmara merakdarên plakan her zêde dibe. Dengê ku zêdeyî 200 sal berê hatiye kifşkirin, berdewama bo dîtina çend serdemên din jî. Rawîn Stêk, Rûdaw, Stenbol.